Wek te got va 5 sal em dikin xelas kin çend riyê me ma. Çergê gom hatinê carekê sobe danime, sobê me ji hevdû ketin. Hela sas wê salê çûnî me dana ya nedan me. Dibê îsal mê bidin. Ka em ê têkevin nav muxeyim a kê xerabe be, em ê bidin wê. Ê sobe giş xerab bûn. Di bin vê germê de man giştik ji hevdû ketin ne wek berê ne. Me paqij dikir û me çê dikir û me dikir zirê diyad û me wa dikir. Bi Xwedê hena ti hazirî nexuyayî. Em ketin qeyta serma zivistanî. Kim çi ji munezemat ar bêjim. Munezemat bira şev û ro bidin me. Gîhakek ji gîhayê xeraba li ber sika trênê bû. Li hembera min li hembera munezemata xuradê wê giştikî ye. Be çi ji munezemata dibêjim alî me bik zivistanek reşî dirêj hat pêşiya me. Heya mazota me têra me nake. Carekê kon salê çûnî wek xetakê gorî kon dan me me a piştî çar sala me nuh avêtî ser wê. Yanî konê me di giş riziya. Vê rojê di min dinya û alem û giş zanin ji bo çi ye. He? Di nehê meha deha di berê ev û bare ev komplo giş ser serokê seroka çêkirin ne bes serokê serokê serokayî rêberê rêberayî. Qeweta piyê me dayikayî roniya çavê me dayikayî. Hîn weya berdewam bine bû 20 û çend sal hîn berdewam e di eynî rojê dil me xistin ji bo me bişkînin. Em serê kaniyê derketin mê vegerin serê serê kaniyê. Bi me dayika ma bi ge me fikr û ramanê serokatî rakiriye ji bo çi me hidûd derbas nekirin. Ji bo çi em gelkî dûr neçûn em nêzîkî serê kaniyê çûn. Leno fikrê serok di vir me de ye. Em ê fikrî vegerin. Bi me dayika ma bi vegerin. Ma heya em veger ma heya em giş bi hev re namirin. Warê kesekî jî ji kesekî re nemayî. Û peyvekê umêd bi îra hevdû dibînin. Serê kaniyê mê vegerênê. Yani em xwediyê heq in. Em xwediyê heq in. Kes heqî wî li cem me tune yî û kes şirîkê me tune yî. Me serê kaniyê dizane. Me me gişî bi maltî bi karê çolê me gişa malê xwe çêkiriye. Wextek ku bi ser me dihat siyasetek bû dûbarak bû. Eynî nehê me hêl me xistin. Ew zanin wan ça li me xist em jî zanin çawa li me xistî. Bes mê vegerênê. Bira qisûrê nenerin. Gewê li vê hêla hidûd bimînin. Wê rok were em ê derbasî wî alî hidûd bibin. Em dayikê bi emir mezin, dayikê aşîtiyê em ê vegerin. أكيد هي 9 9 10 عام 2019 مثل تاريخ المؤامرة الدولية على القار يعني هي مؤامرة لأنه بنفس التاريخ ونفس الوقت يعني كانت مثل الهجمات هاي أثرت على الشعب وتهجروا عاشوا بالمخيمات المخيمات كانت مفاجأة لهم ظنوا حالهم أنه يرجعون بس لحد الآن ما بي شيء بخصوص الشعب راس العين أنه يرجع ولا لا وزادت هجمات يعني مو بس تأثر كل الهجمات العالمية تأثر على العالم مثل ما شفنا الهجمات لبنان الأخيرة أثرت كل ما زايد التصاعد الهجومات على الشعب أي مكان العالم يصير عنده ضعف ويشوف النزوح والله الوضع مأساوي يعني جدا بالنسبة للأهالي وللنساء خاصة مثل نشوف مواجهات من مثل حر بس الصيف وبرد الشتاء مثل يعانن من أطفالهن لا ما بخصوصيات مخيمات عشوائية لا ما بخصوصية للأهالي لا السمو فقدوا كثير مثلا فقدوا خصوصياتهم دراساتهم أموالهم يعني خسروا كل شيء ولحد الآن بمعاناة واحنا نأمل وان راح ان شاء الله راح نرجع لبلادنا.